Bername Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêhvanê gundê Sermisaxê ne. Li gorî me bihîstî dibêjin di vî gundî de dayikê mesîhî jî hene li kêleka dayikê misilman ke em bi hevdû re herin em û temaşevanê xwe em derbasî gund bibin rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas bikin benda me bin em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba ji te re. Ehlên serçavê him. Çawa yî? Sax bî bi xêratî. Xwedê xêrê bidê te, rehmet dê û bavê te. Yadê em dixwazin tu navê xwe bidê xuyakirin ji temaşevana re navê te bi xêr navê xwe bide xuyakirin. Navê me Em Selîm Hana. Ser çavên. Ser çavên jin sax bê. Em karim heme ji te pirs kin yanî ji kengî ve tu li vî gundî behsa dema berê ji me re bikê. Xwedê ev giş 60 salê me li vî gundî me. Erê. Û şixulê tedî şixulê berê şixulê heşê hezar şixulê kera bû. Heta niha jî he ew tabe û me emrê xwe Çermisaxê de derbas kir. Me avtanî, me tepik çêdikirin, me çûne bêriyê, me em çûne meliwa, tiştek nebû me nedikir. Ew ard me hemû paleyî dikir, me tanîn cercera me ya dewara me dihêrt. Ev wextê hê tu can bûyî. Erê. Û dîsa tu canî ha? Ewî wala sax bê wala. Wala besa. Ev na ev tiştên ha zêde diçê. Tu te cih de heme te bela min ji xwe vekir û te hemû tişt mevdû re got. Dema berê we çi kar dikir, karê we çilo derbas dibû, xwarina wê demê çi bû? Tu dibêjî ev çend salê min ez li vî gundî me. Xwarina berê jiyan ha xweştir bû. Çi qaro min ho tenûrek nanî xwe çêdikir. Çi qaro esra min çeydanek çay ji zarokê xwe re çêdikir min danî koleke me li vir hebû. Çeydana çayê sênîk penîr min ji war danî dixwarin diçûn ji xwe re dileyîstin. Esra berî dewar werê ez ê cihê wa deynim şîva wa dime wa Ez nedigiham şixulê me gelek bû, ez tenê bûm. Ez ê dime wa, ez ê çêleka doşim, pez wê ez ê doşim, ez ê ji nûkanê çim zarokêm hemûyî razihayîne. Ez ê gorê wa şom, ez ê cezmê wa şom, ez ê cilkê wa şom, ez ê daleqênim, sibî taştê a dime wa çine medresê. Xulamiya te bikin hemdullah heft kurik û sê keçik min li vir ra kirin kes gazindek ji wan nekirin. Ma ne bes a. Xwedê emrê ya dirêj ke. Xwedê zarokê te bê. Û karê xwe çolê te çilo dikir ya dê? Karê çolê ez diçûm me pe me marî wa melû dihilandin. Marî wa carna paleyî dikir. Ez dihatime malê nûka min pez didot. Min firavîna wa çêdikir. Min firavîn ji wa dibire çolê. Esra min çeydanek çayî wa dîsa çêdikir min ji wa re dibire çolê marî wa dikir heta giş dewar werê ez dibezîm dihatime malê da şixulê malê bikim. Aha şixulê me ev bû. Tu ne diwestihayî tenê? Na laşê min sivik bû ne xema min bû. Noken heman hat nabîne çi ji min hat şixul. Ya dê ev dibêjin camî wexta em hatin û min jêr dibêjin mizgeft. Digo berê kehnîk tê de hebû. Bîra Te çiqasî av ji wê kehniyê te Bîra mizgeftê diçû min tanî çar pênc neqlav min tanîn hê malê ber nedida min digot deqene hê dor neketin ser de. Min sînê malê ala tûl min dadigirt çû de destlimêj digirt. Û niha ew kehnî çikeha ye? Çikeha ne kehnî nema na kehniya me ye kola me arzê tanê jî çikeha. Av nema di vî çemî de bîrê nava gund in. Ev bîrê hayê gundiya vekirine ji wan e. Niha nimeta Xwedê a ava weke hineka gotî dînemo ne pêxe û ava te yê malê. Niha dikarê nanê tenûrê weke berê çêkê? Wela gomkarî bane wela min ê ji berê çêtir lê ez hew karim. Heta beriya sê çar salan ji xada dît min çê dikir, ez çûme ser tenûrê hirmetekê ji min re pê ve da min got bûme belaş xelkê re min jê qereha. Çima bêje cîranê xwe bêje cîrana xwe bê carê ji min re nan çêke. Oo kê çêkê rehmel bavê te rojek û du meh be belaş camêra re. Nanê me ji vir dibirine tirka mestera. Yadî ez dibêjim tu bi yanî tu mesîhî di vir de. Çend dayikê mesîhî di vî gundî de hene weke gundê Sermisaxê? Nemane, ji xerî sê malan ha nemaya. Çûn. Em heft heşt mal bûn hemû çûn nemane. Dikaribê behsa yanî erf û edatê wa dema berê. Yanî ji xeynî şixulê çolê, ji xeynî zarok xwedîkirin, erf û edetê wa, munasebatê wa. Dikaribê hinekî ji me re behs ke yanî. Ya dê berê weka hineka gotî hizmet li xesû hebû ne wilo bû keçê. Xesû çi gotibane divê bû bû ku biya wê kiribane ne wilo bû. Nizanim. Belê wela wilo bû. Yanî esil xesû bû. Erê wela esil xesû bû. Xesû bi vî bane wê dê bûkê re ne vî bane dabine bûkê. Xwe hekem hebû çar jin sê jintiyê wê hebûn. Êvarî zilamê yekê lê da xeyîdî hate mala bavê min me şîv çêkiribû. Got de bi Xwedê bila herol min bidê vê dê îşa min têr şîv xwariye. Berê zilma xeswa hebû me weke niha bû. Niha vê ji heya me bûka ne ya xeswa ya. Me niha bûk karê li xeswê xwe? A. Çawa çêbû? Çi hemû tişt karê bike. Esil bûk ne esil xesû. Em nahêlin ku bûk li xesûyê xwe. Xesû jî dayik e ma. Ne dayik jî bin weke hineka gotî dewr tişta wextê tişta dewra wa heye. Erê berê dewra xeswa hebû. Xesûyê nedişt bûk têr nan bixwin berê. Walla hermetek hebû ku em diçûn ez û jintiya xwe, ku me her yekê hevqa hevqa ji girkê xwe yê hêvîr dikirin, ku dê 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 me dikire qurskek me bi çaviya tenûrê ve dida, ku me dikire nav avê me dixwar jû ku me nanê xwe pê ve dida ji tirsa nehêrî bû laliya dijmartin. Yanî xesûyê nan dijmart. A a a a. Yanî te jî nanê xwe wilo dikir? Na walla, walla xesûya min o. Yanî te nanê xwe qursik başqe nedikirin? Na. Erê. Nanê her yek haxa da nanê nanê me wilo bû xan. Nanê me meşhûr bû. Ya dê çêlek te çêlek xwedî kirine te got te got ez çêlekê min nîvişk çêkir û min rûn çêkir û min penîr çêkir. Heta niha jî hê çêleka xwedî dikê? Xwedê hê çêleka min heye lê ez nakeyînim. Ez dikima mal zaroka re û yê pêz de dikima penîr û tisax. Ez rûn nema çêdikim. Îsal bûka min got rûn çêke min got ez nikarim. Were heyvekê li vir bimêne, ez ê ji te re germ kim, sibeha rabe bi xisalê bikeyêne. Weke berê me şiki nemana, bûne xisala. Berê du cihek, sê cihek me bi meşka dikeyandin. Ya dê o mastê xwe çilo dicemidand wexta we dikeyand? Wextê me dikeyand, sibeha me mastê xwe diberda teştê de û den hebûn, ava cemdî me pê vedikir me dikeyand wê heta çêdibû. Aha her careke vala dikir, aha bi kanî bişk pê dikir. Yanî bûz jî we ne deyne Na kir, bûz na jî na nebû? na na bûz nebû. Em çûne vî çem av diherikî, sibeha zû ho neqlek du av ji xwe re tanî ava cemdî bi meşkê xwe vedikirin. Xwarina we yî navdar çi bû? Xwarina we yî bi qedir? Ya pelevana, Ya ya palevana xelkê eyda, savar ya her tiştî. çêdikirin. Wekaneka gotî birinc çêdikirin, savar çêdikirin, makarona bûn, tirşika çêdikirin. Tiştê wilo çêdikirin. Nû bû û eyda xelkê goşt çêdikir, birinc çêdikirin, tirşika fasûlyeyeke dîn hebû digot em çûne malê filah got hemû nehkê spî çêkirin. Eyda mezin berê di wextê berê de bêhtir îstîqala diyanetê hebû. Hemû şorbeh çêdikirin, şorbeha şîr. Û ya piçûk goşt çêdikirin. Fasûlî û birinc û goşt çêdikirin. Û cenha û mode çû. Tu niha şorbê çêke hemû henekê xwe bitekin wê bê wî em çûne mala filan kes şorbe çêkirine. Wilo ne wilo e. Nemaye weke berê tiştek weke berê nemaye. Yanî li gorî demê hûn jî dimeşêne. Em em hûy çikê? Erê wilo ye. Ya dê niha tu di vê yanî di vê malê de di vî gundî de ji xwe Gundê Sermisraxê gelkî hê sîrkê dikin. Te jî xwe tevlî wa kiriye di sîrkê çê dikê yan jî tu dibêjê na. Ya dê welam Şê me şorbê û nehkê spî nîne. Em em sîrkê çê dikin, em penîr çê dikin, weka neka gotî carê min yê şelêlk çê dikir, me çê dikir. Cenha. Niha wexta em hatin jî te kara reşika dikir ev hebilberekê. Ez dikime nav pênîr de. Yanî têkê nav panîrê xwe de. Panîrê xwe çilo çê dike ya dik ka ji me re behs ke. Ez dikime ez wextê ku reşeşka dikime nav de wextê şîrê xwe kîz bikim. Ez ê li be kîlê kim destê xwe li nav dim. Heta ev çeka ev ser bikeve zê kime kîsa de wextê em helan dê kevne nav de. Û sîrka xwe çilo çêdikê? Sîrkê jî ez ê penîrê xwe hûr kêm heta bi kes dê nehdeh roja. Ez ê hemûyî vala kime teştê kime kîsa de. Ez ê qenc kevir kim. Sibî giyayê xwe şom. Ez ê li nav hev dim. Ez ê qenc firkênim. Ez ê kime firaxa de dewisênim bê mana. Heta di roja piçek dîsê pelê mêwa deyinme ser, piçek ferşik deyinme ser, piçek sûrak ser neke teze ev qas sûrak berdime ser. Ser ke tena berdim ser. Wilo em wilo dihilên. Nê destê te sax be Erê. Saxtir. Yadê niha di vê hewşê de tu bi tena xwe yî, di vê hewşê tu bi tena xwe bi rê ve dibê, ev qas şixulê ku te kirî jî û heta roja me ya îro jî tu dibêjî ez newesta me. Bes tenê nanê tenûrê di jê westihaya. Tu şixulê xwe niha di îdara xwe çawa dikê? Ez bi zorê me tabî ne bi dêr dimeşim. Niha jî sebra min nayê derek lewitî bê, tiştek lewitî bê ez nikarim. Bêhna min teng e. Ya limî paqijiyê û şixul nikarî. Heta ku ne bimirê xilas. Emrê te dirêj be. Dê zarokê te bê. Ya dê ez gelkî kêfxweş bûm bi rastî bi sohbeta te jî û Tu sax bî ser çavê me hatin xêr û selamet. Bixwazê di dawiyê de Tu sax bî rehmet dê be. Silavê xwe ji kîr bişiyênê ji dayika re kesê li me temaşe dikê kerem ke ya dê. Ma ez ê çi bêjim? Zarokê me hemû bi dinyayê ketin û em mane li va dera û em ê çi kin? Wala çû ma sêv heyva me me Swêd ez vegeriha. Erê wala. Yanî Rojava xweştir Swêd e. Erê bi Xwedê xweştir e. Tu zanî li wê derê çilo ye. Alem hemû diçe şixulê xwe. Siba tu rabê ne yeka ku xitiyar bê yan li mal bê yan yeka ku xwe neseliman bê li cem te bê taşteya te çêke taştê nîna. Her yekê kîskê wa destê wa de wê çine şixulê xwe. Heta werine malê heke firavîn ji xwe re çêkin firavîn û şîva wa taşteya wa careka. Şixulê wa wilo. Xwedê niha xulamiya te bikin pênc kurkê min Swêd in du keçikê min. Heta hêvarê şixulin re bene. Wê rojê keçika min re şixilî got heşt saeta min virxwî bismar jem neqandine. Di heşt saeta min ho rûnê nemuhê mirê. Yanî sê heyva tu li wê dê mayî te neeciband û tu hatî. Erê wela ez neeciba û. Te ev gundê xwe bêhtir eciband. Erê bêhna em hol gunda çêtir derdikevê niha ji beled xweştir e xaniyê me li beled hene naçime beled. Erê. Yanî ez te gelekî spas dikim. Ez bêjim Sax bî rehmet bî bavê te Xwedê zarokê te bêlê hûn ser çavê me hatin tiştek ji we re ne lazim e. Saxiya te ya dê. Saxtir rehmet bî. Yadê merheba. Ahlen ser çavê min em baş im hemdê Xwedê Xwedê Teala we bistirînî heme hûn baş bin Xwedê we biwefqînî Xwedê we bi ser bêxe înşallah ricayê ji Xwedê dikim Xwedê Teala we bistirînî. Sax bê yadê ez jî hatim heme tu li ber vî dîwarî bûyî kêfa min jî hat bi rastî. Ser çavê min hatin. Te gelek tişt ayîne bîra min min jî got ez keleka dayika xwe de rûnim. Ser çavê dayika xwe hatî. Erê wallah. Ser serê me hatin gelekî bi xêr û silamet. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re wallah me xweşî jî dît û me nexweşî jî dît û me neheqiyê zulm û zora dijmin jî dîtiye û hemû tişt bi ser me de hatiye û ne got bi ser me de nehatiye. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re em hêvî ji Xwedê dikin vê jî Xwedê Teala me ji bin vê zulmê derxê. Xwedê me bi ser bêxe înşallah. İnşallah em serkeftî ne yadê. İnşallah, inşallah. Heta dayikê me hebin em serkeftî. İnşallah, inşallah bi zina Xwedê. Wallah me tab dît, wallah me paleyî kir, wallah me melû hilandin, wallah me çû me aşêv kir, me pembû çinîne. Tabeke dinyayê ne me me nedîtiya. Vê cemîrî bûne xwediyê kopala. Em dirajine kopala. Yadê dibêjin kopal jî yanî heybet e. Heybet e ji dayikê re. Erê walla. Kopal, pora spî, Erê walla. tizbih hemî heybet e ji dayikê re. Belê. Erê walla. Yadê tu rojê çend cara yanî heta çiqasî? Tu çend cara derdikevî ber vî derî, tu ji xwe li ber vî dîwarî dirûnî. Wellahî ez. Ez hezdî me civata te bi rastî. Wellahî ez sibiha têm halo ji hundir û ve derî divekim ez nayêm heta dibê saet pênc, şeş, 5:30 ez tême vê dî. Heka hinek hatine civata min baş e nehatine civata min jî ez ê dome xwe çime xênî. Erê welleh. Ya dê civata îro xweş e ya dema berê dikaribê ji me re behsa civata dema berê. Wellahî berxemnê civata dema berê xweş bû. Gerr û fen nebûn. Xelkê bîra hîl û pîlan nedibir. Vê civata niha hîl û pîl ketine dinyayê de, şeytan ketine dinyayê de, dûrî wecihê we ewan ketine dinyayê de, xêra dinyayê nehiştin. Ez bêjme te, Wallah civatê berê ku miho lev dirûnişt weke xwehik û dayika, miho pev dibesitî, miho tiştekî bi nasib ji hevdu re digot. Lê wallah civatê vî wextê nê sê behrê we hinek din cem hû de dûrî we cihê we dirûnihim şeytanî. Deqena gotina ji miho derbas kin. Erê wallah em bêjne te no Xwedê ev hebû. Ev dema berê jî ev tişt hebûn yanî roja me ya îro? Wellahî no. Na bavo dema berê jî ku ev tişt hebûn. Wella rebena bi halê xwe fekirîn digo hema kengî em ji xizmeteka xwe bikin hem piçik xwarinê xwe çêkin. Ev tişt ku bûn? Na wella ber Ya dê em karin ji te jî nas bikin tecrûbê xwe ji te bigirin. Ê. Wexta berê civat digeriha. Erê. Û çend lev digihane hevdu. Dayikekê diştexilî êdî hemû lê dihsend yan we destar di bere dihêrt we çi dikir? Walla em çûne destar hêrkê em dirûniştin me distrand bera û me savarê xwe dihêrt heta fecê diveda û haka xwarinek danî bane ber me me xwarina xwe xwarbena me got be bi xatirê we em dihatine malê. Heta dibû sibih me bi vî qesî ve li ber destê me destar dihêrt. We stran jî digotin. Ey Allah me digotin bêjne te me nedigotin Xwedê em Stranê we çi bûn ya dê? Stranê me çi bûn Xwedê hema lo tiştik ne hema me lev tanî. Herê bi Xwedê. Yanî we lev tanî bi were xweş jî bû ev. A a a xweş bû. De kam li ber vî dîwarî em jî hema wilo. Em bêjin. Dîsa. Ê ne nexweşka ne wextê me ya û bistirênin dora me zilamên dora me hena. Em ên ha hemiya dine alîkî ez û te tenê wîn. Hemiya velê zilam keş dora me hemî xwe bidine alîkî. Nexwazê bêjim. Kamîrevanê me jî me re diwestihên her du jî. Ez bêjim ez ê bêjim tu li min vegerêne. Ê de ka me bêje. Got li min nevegerêne nabêjim. Ez ê yek kêş te re bêjim. Ser xatirê we qedema we gom zanîbûn ew nê ên ez ê ji hewşê ba me ena dihatime vêdê. Yadê civata ber vî dîwarî gelekî xweş e. Erê wala. Hay Dêrsim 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 Hay Dêrsim malêm Dêrsim Dergehê Stenbolê sora û bircê wêranê sora Cud fêrên xwe dan dora û kew fêrên xwe dan dora. Û derdê min keçika tixtora û derdê min keçika tixtora Hey Dêrsim malêm Dêrsim Dergehê Stenbolê spî ye û bircê wêranê spî ye Cût kevok jê fêrî ye Ref kevok jê fêrî ye. Derdê min hoy dilê min derdê min keçika gundî ya. Ne bes e. Wey dest û dilê te sax bin, tu her hebê ya dê em karibin pirs kin ya dê. Erê walla. Ev stran ya dê, stranin hene metelokê, şevbuhêrkê. Ev stran li ku derê te bi hevdû vekê? Berxika min em çûne destara me destavar dihêrt. û me digotin. Yanî çenda yekê digot êdî hemiya lê vegerin. Xwedê min hot dol be. Suran efû ke dengê min ketibû min nikarîbû ez te jî vegerênim. Bi Xwedê wek hela em cem hev dol berdesta re dirûniştin me yekê digot û yê dîtir kir bi hemû tev dil me divegerand. Erê wela. A yeka ku zanîbane ji wan re digot û yê dîtir kir li wan divegerandin û heta dibû sibe me wilo saver dihêrt û Û taştiya me çê dikin, me taştiya xwe dixwar, me digot bi xatirê û em dihatine malê. Destê te sax be yadê. Yadê te behsa savar kir. Niha weke li vî gundê Sermisraxê. Severê xwe ew jî cardî li devê deriyê xwe dikelên yan severê hazir dikirin çawa dikin? Niha vî wextî. Erê îsal genim jî pir bû te dît yanî genimê me pir bû. Xwedê berxemlî. Hinekî ku genimkê we hebê û taze bê û karibin pîrekê ya kufletê hebin wê li devê deriyê xwe çualkê xwe kelênin. Yê nebê cibarî wê çi belet kirin me hîç kirin. Û ev qa genimê me çima em ji xwe re nakelên? Me çima. Me wextekî dikeland. Me bi cirna de dikuta û me ziwa dikir. Aşik dihat me dihêrt û me bi desta ra dihêrt wextekî. Xwedê me kuwar da girtin. Kuwar bû. Me embar da girtin ji wî severî. Û me şiîre jî mekîna geçê dikin guhê destê xwe pê dike şiîre dibirî. Û me sor dikirin sêla de me sor dikirin û me lav dida. Ew şiîrê germ çiqa tama savê xweş. Erê wella çiqa tama savê xweş dike lo me digot hê germ lav din. Dayikê me digot hê germ deqine tama xwe bide hev du. Û me lav didan. Û xwedê em pê em pê saxlem bûn. Û em pê ne weke niha. Me digot qey ka me çi xwariya hingî saeta me xweş bû. Me bi şev û rû dişixulîn ne xem. Xwedê sihetê û qewetê bide înşallah. Xwedê teala we bistirênê Rebbî. Me di şev û rû kiriba yek ne xema me bû. Vê car niha hingî kulê kulê dinyayê dûrî we cihê we kulê pîsa bi ser me de tê. Wallah. Ema êdî em hemû tiştê xwe ji bîr dikin. Em meyzênin hi hi. Yê neşe nehêjayê çar quruşe bi ser ketin û em mana. Em serkeftî ne yadê. Xwedê bikim Rabbî. Em serkeftî ne. Wallah em wilo Timî jî divê bêhna me pere bê yadê. Em wilo ji Xwedayê xwe dixwazin berxanê. Şikir ji Xwedê re. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Me em çi bikin? Yadê heke tu bixwazî dawiyê de tiştekî ji temaşevana re bêjî, xatirê xwe ji dayika tu bixwazî, silavê xwe ji dayika re bişînî ke? Erê wela silavê min ji dayika hemwa re û silavê min ji dayikê şehîda re û ez ez hêvî ji Xwedê dikim, qenciyê Xwedê dikim Rebbê alemê vê kulê ji dilê vî miletî derxê wa bi ser bêxê. Mana xweyikê me jî weke wa. Hemû di bin zilm û zorê de ne. Me biraziyê min sê çarek şehîd bûne. Şehîd namirin ya de. Şehîd taca Na wala şehîd namirin. Û şehîdê înşallah her bi ser ketî bin. Izna Xwedê bi reza Xwedê. Şehîd nemiriye û namirê. A. Bi izna Xwedê. Şehîd nemiriye û namirê înşallah xortê Kurd taba wa ele tewş naçê. Wê gihina heqê xwe bi izna Xwedê. Guh nediyê de. Temam ya de te gelek gelek spas dikim. Xwedê Teala we bistirênê. Şehîd namirin, şehîd taca serê me ne. Erê wallah. Û ji bo her kesê gotanî ser ziman jî em ji dil û can wa jî spas dikin. Û em dibêjine te Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Xwedê Teala we bistirênê wallah. Xwedê Teala hê jî qeweta te. Heme bê Xwedê Teala te bê çav nekê. Û wallah tişta ji cem Xwedê ji xwe xweş e. Elhamdulillah tu weke keçikekî me çî Şikir ji Xwedê re. Hemdê Xwedê şikir ji Xwedê. Xweş bûm ya dê. Erê ser çavê min. Ser çavê dayika xwe. Xwedê Teala vî miletê ji bin vê zilm û zorê derxe. Amîn ya Reb. Wallah. Wallah dayika te bi şevanî vê şevê dihatin kirine xênî de ez halê ber dêrî rûniştim û muharistiya we dikirim. Dayika timama ya. Erê wallah. Her hebê taca serê me yê jî. Lê wallah niha Ez te ji dil û can spas dikim. Xwedê Teala we bistirênî. Û înşallah înşallah hûn ê bi ser kevin. Alan ser çava bi xêr hatin. Xwedê xêrê bidî te. Tu çawa yî tu baş î? Walla elhamdulillah me baş bin, em baş in. Saxbê gelek spas em karin heme te nas bikin, temaşevan te nas bikin. Kerem kir. Navê min Xade ye. Ji gundê Sarmsaxê. Ez 28 salê ez Şamê hatime vir. Yani li vir mizewec im. Û karê me weka pelê dikîn, weka em jî weka hevalê me got em aşê xwe dikîn, em pêz doşîn, em penîr çêdikîn, em sîrka çêdikîn. Şixulê gund e tu zanî. Wextê werza niha fetrekî dî wextê werza tê em werza çêdikîn, em li şebeşa diweşînin, ew in zarokê me, ew in tiştê gund in. Ev in. Em dikarin herin cem zaroktiya te. Usmanê te jî hino hino ez dibînim yanî ne tam kurdî yanî ûlo xuliptiye kurdî. Bala min jî kişand ez pirsa xwe heme zaroktiya te dest pê bikim. Tu ji ku derê yî, bîrayînê dayika te ji te çi bûn, tu bêne ser ziman ji me. Te bike. Bikî nekî meselen em ho zimanê em ho erebî ya, ez ji xwe tirkmen im. Tirkî em diştexilin. Yanî malbatê min şamî ne. Bes mentiqê me hemû em tirkî diştexilin. Ke gund. Weke niha gundê Sarmsexê Mesîhî tê de ne ew. Mentiqê me hemû derdorê me ereb in. Em tenê gundê me Şamê Tirkmen in. Yanî em pev re hemû tirkî diştexilin. Tirkî yanî adî. Ê bi kînekî li va de jî elimî ê hê zimanê min piçikî giran e. Yanî kî me lahizênî bî cî yanî tê erebî. Zanin çilo ez diştexlim yanî kurdî zanin ino ene kurdî me. Ê ber zimanê min giran e piçikî. Û dayika min niha çiwa rehmetî yanî ber sax bî Rebî. Yanî çi me elimandin. Tu zanî Şamê tiştek nîne weke gotî. Em medresa de bûn. Em telîmê me yanî medresê bû. Em medresê derketin camê nexweş ket ez ber malê bûm. Me xwe kir ca xwe bavê xwe wa û nesîbê min yanî piştre çêbû ez emrê min 19 bû ez hatime vir. Hingê yanî dayikê min ew salekî carekî çûme Şamê ziyara cem wa û niha deh salê min jî 12 yanî ehda sev ez neçûme Şamê. Ew jî wefat bûn ez çûme yanî wir û hingî ve ez neçûme wan nedîtiye. Ehlê xwe jî yanî deh 12 sala ehda sev ez nedîtiye. Cem wefat bûa, bavê min jî wefat bûa. Bes zaroktî tê bîra me yanî xweş bû li wa de. Yanî zaroktî tu zanî em ho çilo a cem ho yanî tişta digotin em ho û telîma tê me tiştê me xweş e yanî em ho cem ca xwe bê. Em wextê em çûne ziyara tiştê digotine me berî anî bîra me. Ê weke li vir nîne şixul yanî li wa de. Tu zanî Şamê yanî weke li vir êm vir gelek yanî em teebên. Em gelek em westahan. Em nizanin adet û teqalîdê li vir. Em nizanî bû nên çêkîm, yanî hatîm, nizanî bû hevîrkîm, nizanî bû meselen pêz bidoşîm. Cîrana digote min hino hino heta ez ewidîm bû umrek yanî li vir î de ewidîm hemû niha şixulê xwe zanim. Taze ez zanim şixulê yanî li vir jî. Elhemdullah ha ew. Wala ez rastî jî yanî. Gelekî yanî. Yanî ê te nas neke û ne wê bi te re nerûnê nedê nestênê wê bê qey yanî tu tişt kurdî nizanê bes maşallah. Na Zimanên te yanî. li vir jî hemû yanî me necî me salekî du sal sê sal yanî niha dibîjin ya wiha de em nav yanî li vir mesîh halo em nizanin weke te zû teelîmê kurdî tu zû elîmî tişta yanî weke hevîr weke nên weke paz weke peleyî weke kay weke hemû tişt Elhemdullah wa tişta yanî ji we bêhtir jî bîcî yanî teelîmî. Em got elhemdullah yanî ew jî fedla Xwedê ye. Em ho çav cîrana dikî, em ho çav hevalê xwe dikî, çav vî dikî, ew dibîcî hûn ew ê halo heta em ho diewidî. Ti kes weke li vir kurmanc e dibêjin ti kes dikê ca xwe de neelmîno wilo dibêjin. Elhemdullah em ho cî çav hev yanî wa dikir û em zarok hatime vir. Ê hino hino me ne zarok dibêjin sefheke spî ye çîkê de. Em jî weka we yanî weka sefheke spî em ho aqlê em ho çi bêjin em ho dikevî serê em ho di aqlê em ho de em ho diewidî vî tiştê. Ê weka ka zaroka. Ê min vir jî em hatime vir weka zarok bûm mesela. Ew digote min halo cîrane halo min got va kira vî min got were arî min vî tiştê çêke. Vêca niha bil'ekis hinek dibakine min vêca were ya tiştê me çêke. Bil'ekis jî hebûn ha yanî weka hevîr weke nên weke penîr weke sîrik. Weke tiştê wilo. Elhemdullah hemû tiştî de ewidîm û ez elimîm û yanî ez ewidî me gund îdî ne me îdî. Berî yanî ez neçûba sala yanî du derbe Şamê min nikarîbû. Ez nexweş diketim yanî ne eqlemî min re vir binî. Bes niha elhemdullah zarokê mezin bûn. Ez wa yanî piçikî sebran wa vetê. Li vir ehlê min ho dûr bê tu zanî yanî çiqa zehmet e lê. Yanî ez bêjim me teewilî zewicim yanî du derve neçûba Şamê ez nedixwe yanî nexweş diketim. Bes niha elhemdullah zarok jî mezin bû î diewidî û bo emrek li vir yanî 27 sal ne hindik e. Bikî nekêm ho diewidî. A niha piçikî hino hino vêca xweş dikim ho. Erê wala ha eva yanî çikê gunda. Bi rastî ez kêfxweş im yanî dayikê Siryanî di vî gundî de te jî dibêjî ez Tirkmenî me û hem dayikê Misilman jî di vî gundî de hene. Navbera te û va dayika jev re çawa ye? Destpêka te hatî vî gundî navbera we jev re çawa ye? Ferq û cudatî tu pê hisiyayî rojekê yan jî tiştek di navbera we de yanî girêdanek wexta çê dibê dibêjin ev Suryanî bû yanî xwe tevlî misilmana kir yan jî ev jî Tirkmanî bû bû Kurd. Ev tiştê wilo bi te re çêbûn zehmetê wilo. Hevalê Xaliya zanî ewilî ji xwe ez ti dere nas nedikir nederketim heta dişê min mal bû amêm bû ew bûn kuflet hemû li mal de bû meselen ez nederketim tişta bes gelekî gelekî hez min dikirin û keyfa te û heta niha cî yanî here pirska cîrana pirska hemûka yanî gelekî hez min dikirin û keyfa we tê ne No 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 ebeden bil'ekis gelek yanî keyfa tê wilo yanî pêş min naşe nebê ina ereba an kurmanca an suryanî an turkmanî an helo no wilo deme yanî ez îdî çim û têm wan nas kir berê ez ne derketim ez nes nedikir alemê li vir yanî ne cîrane ti kes dişa min bû ew bûn hemû ew çûne sûkê ew çûne cem cîrana weke mesela munasebek çêbûbane xwe re dibirba bes min fêm nedikir ji wan heta ez mame çend sal nûka elimîm hino hino Ez tariqetê we tiştê we ne cida yanî wilo nebûno. Bil'ekis keyfa gelek ji min re tê hej min dikîn, qedrê min digirîn. Ebeden ev çikê nîne no. Rastî jî yanî girêdanek wexta çê dibê dibêjin dibê Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Îro tu li vî gundî yanî tu dibêjî ez vî gundê xwe nedime bi Şamê û ez min zimanê xwe jî hate qulbandin ez poşman nebûm bi vedayikê di vî gundî de. Ez jî kêfxweş im bi rastî yanî zarokê xwe te ser çi rihî mezin kirin. Zarokê te bi kurdî diaxivin yan jî bi zimanê te yî tu li Şamê diaxivin yan jî bi zimankî dî çawa ev zarok yanî te mezin kirin te zehmetî bi war dîtin te nedîtin. Ji xwe zehmetî gelek heye. Bi kînekî min ho tenî bû, çawa zehmetî nebû, Xwedê zehmetî hebû heta bî jî bes e. Ez tenî bûm, ez meselen wa xênî de dihişt meselen ti kes nebû ne xezûl ne xil dihişt ti kes çûna nesîbê xwe ew ti kes nebû arîkarî min re bikî yanî carna yanî ez nexweş diketim ji qehrê yanî zarok li mal de bû hemû sikira min de bûn ez çûme çolê ez çûme pêz ve çûme hevîr ve çûme nan ve û ez tişta nizanîbûm. Carna min digote cîranên xwe û halo yanî ez fihêt kir jî bî cî ne rojekî û do sê na. Min ho fihêt kirî ji wa jî bes ez ewîdim îdî na zarokê min elhemdila hemû dixwînîn hemû niha cam'e derketên hemû wezifî na elhemdila zarokê min a. Elhemdila yanî ne tenê tecrûbê şixul jî yanî te girtin te zarokê xwe jî bi xwendin kirin. A xwendin hemû elhemdila xwendin. Îro tiştek ji wan nekême şi. Na na elhemdila niha wezifî ne cî û her yekî şehadê pêre ne û şehadê xwe wezifî ne û elhemdila nû em ne poşman in cî me ji we re dikir û bil'ekis yanî li vir zanî çawa ewilkî ve zarokim ho zanî xwe yekî tenî çawa zehmet e çi bi çolê ve çi hemû dera ve û şixul hemû skiram ho de bê zehmet e xwîkirinê zaroke elhemdila şi zarok xwî kir Yanî hemû li medrese ne û hemû paqijî û hemû bi kînekî zehmet e. Yanî miho dûrî ehlacî û ti kes nebî cem te yanî arî bikarî bikî miho re ê zehmet e. Bes elhemdulillah niha mezin bûn û ew zehmetî çû. Çikî zehmetî sivik bû hemû tişt. Bi kînekî weke ewî mesîhî got av hundirû de çêbûwa nema avê dikişênên bûne xesalê tumetî kehrebe heye hemû hino hino tewirin tişta ne weke beriya. Bes berê ne halo bû. Yanî ez cî hatime vê tiştê hemû dît. Niha ew Mesîhî te dît got çi? Hevqa av me kişand, hevqa sol himanî. Ez cî gihame ew merhelê me îro li vir im. Zû da ê me cî dît wî ne. Yanî me çûme pûş da hevdû. Ê me nûka dikire kay, nûka me dianî malê. Em çûne çolê peleyê, em çûne aşêfê werza, em heta me dianî û peya gelek zehmet bûn. Erê wallah xaliye yanî gelekî jî me zehmet dît. Xasetem ho werî derekî werekî tê tişta tu nizanî ev mişkile ye. Tiştekî di jê poşman bûbê heye? Na wallah elhemdulillah em poşman nebûne. Yanî nesîbê me wilo bû. Em bêjin poşman ne poşman bê elhemdulillah zilamê min ho qenc bê û kufletê min ho qenc bê û mala xezûrê min ho na wallah em poşman nabin. Yanî gelek em pevre mirtah bûn, mebsût bûn. Ev yanî tiştê wilo nebû weke niha li va debî xesû halo bû ew halo bû nebû. Yanî gelekî xweş bû. Min re yanî mal de ke mal de mala xezûrê min dişêm ew yanî gelek min re da û distandin yanî xweş bû. Ne weke hineke meşakil ala tûl halo min ho heta bîcî ino em nikan va de bieyşîn ez halo no. Gelekî em mirtah bûn pev re. Gelek qedrê min digirtin, gelek hej min dikirin û ew heta niha jî. Heta îro jî em wilo ne pev re. Ji xwe me pirs kir got karê komînê jî birêve dibê. Ez gelkî kêfxweş bûm. Bi rastî te tecrûbê xwe hem ji dayika girtê nanê tenûrê te behsa solê kir û pûş û ev tiştê wilo te gelek karê gund de jî te xwe hîn kir û te xwe fêr jî kir û hem zarokê xwe jî yanî te bi zimanê safî bi zimanê dayikê jî. Te bi zimanê kurdî jî ware dawstan heta te bi xwendin jî kirin û ya dî jî tu îro kar û xebatê jî ji vî gundî re dikê, te cihê xwe di rêvebiriya komînê de jî digirê. Bi rastî ez gelkî kêfxweş bûm. Zor zehmetiyê got tu dibînê bi vî gundî re. Ew jî destek didine te, nadine te. Li gorî vê keda ku tu bi ware dibînî. Ji xwe te got zaroka me behs nekirine zarokê min çûçik ve yanî ez ewîdî min kurdî diştexilim ware jî kurdî diştexilim ha yanî ew vê ce gelekî erebî nizan bêjî ya dê çima tu me re erebî neştexilî meselan tirkî neştexilî bila me zanî be hemû lixet em got wela bi xwe ez piçikî ji bîkî ya lixetê xwe bikî nekî zû de li vir im yanî hinha hemû kurdî yanî elimî nizanin yanî erebî gelekî wilo terîqê xwendinê tirkî ji xwe me em got tirkî kî min re iştexilî li vir. Yanî niha li vir nebû tirkî min re iştexilî be wele belkî min jî iştexilî bena. Yanî min ji bîr nekiriba. Yanî ne weke berê ez zanim ê bikî nekê hemû luxetê min ho bo ya kurdî li vir. Yanî kî min re kurdî diştexilî. Ema di do tenî min re iştexilî bena tirkî ez jî weke wa yanî iştexilî bena. Ê nîna ê hemû kurdî ne ez êdî qulibtime ser kurdî. Niha bûdime tebîî kurdî. Nema tu kes min nas kir Tirkmen im Ereb. Ji ber wilo min jî got tiştekî got jê poşman bû vê heye. Yanî tu ne poşman î tu elimî zimanê Na na çima ez ê poşman bê elhemdulillah em poşman nebûna û xweş a çi qe lixetê min ho zanî bê baş a erebî tu zanî bê tirkî zanî bê kurdî zanî bê çi lixetî zanî bê baş a. Û weke ku komînê jî ewilî ewilî destpêkê ez şandim komînê ez tê de me. Ez mame tê de bê întixab bûn ew te dît. Got kî bê komîn kî bê ew me xwese ya komînê bûm. Hê wilo çûne gunda yanî ne çûne dera em digerihan em çûne gunda wilo. Piştre vê ci întixaba te çê bû komîna. Kî yanî derket ew bûn. Çend derba yanî derxistin û ji komîn û sot nedane min û halo. Em di dawiyê de heke bixwazê silavê xwe bişiyênê ji hineka re, ji dayika re, kesê ku li me guhdar dikin me pê xeftinê ji te rê kirin. Gelek silafa dikim dayika hemûka û malbata şehîda hemûka jî û kî weke wa jî saeta we xweş hûn jî te'eb in. Hûn jî vî karê de gelek te'b in. Weke komîn me tene got no. Dîsa em komînê întixab kirin û me xistine tê de. Dîsa sewt negiha me. Niha bi rêya meclisê îdî komînê de me îdî ti kes xwe nake ne komînê de û ne tişta de. Ez tenê me. Heta hevalê zilam jî ne tê de ne û xwe nakine komînê de. Ya meclis hat got hevalê zilam got ti kes xwe nekire tê de. Goleke bila hevalê xa de tenê bê tê de. Heta niha ez tê de me haliyen tenê. Hemû tişta weke diko karê. Jin dibê dera jin. Karê hemû tişta ji kura min de ye. Dikarê dih jina bi xwe re bike alîkar di vî gundî de û wan ziyaret bikin. Car dî ew dih jî bi te re wê alîkar bin û ji bo yî kar û xebatê te jî ez serkeftinê ji te dixwazim. Sax bê Rabbî saet xweş. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî îro em li vî gundî gelekî kêfxweş bûn. Hem bi dayikê xwe re, hem tecrûbê xwe me ji dayikê xwe girtin, hem hevgirêdane di navbera dayikê di vî gundî de, Suryanî, Misilman, Tirkmanî bi hevdû re jiyan dikin, emrekî baş jî bi hevdû re derbas kirine. Em jî li vê derê gihane dawiya xeleka xwe, ji xwe ser misraxê jî, ser misraxa xwarê ye, li gorî me bihîst ji dayikê xwe, ser misraxa xwarê ye, ew jî girêdayî girkê legê ye, ji bo na hevalê me jî bikevine sûret de, di ser misraxê ne, em îro li ser misraxa xwarê ne, em ê xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazin, heta xelekeke dî, heta heftîke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê xwe.